Tima Ahmet Sporê kul bajarê Bursayê hem berî yariyê li otelê rastêrişê hatibûn, hem jî di dema lêstina yariyê da li yarîgeha Bursa Sporê ji aliyê lîstikvanên Bursa Sporê ve rastêrişa fîzîkî û devkî hatibûn, sloganên nijadperest li dijî wan hatibûn bilind kirin, li balafirxaneya Amedê ji aliyê alîgirên xwe ve bi coş û dilgermî hatin pêşwazî kirin. Futbol listine biratiye ye, aşitiye ye. Tavre ku futbola Bursa'yı danişandan ne de insanetiye, ne de hukuke, ne de ardu asman da heye. Maçı iptal nekirin TFF dibiniş ya açıklamatına ya. Barikat Ahmet Spor her daim hazır. Em şiddet nakvazın. Em yani biratiye de kvazın. Em dibin biraşar nebe biraşidet nebe bremen. Bile Aligirên Ahmet Sporê 85 pêkhateyên platforma parastin û pêşvebirina Amedê û partiyên siyasî jî bi daxuyaniyekî hevpar bûyerên li yarîgeha Bursa Sporê qewimî bûn şermezar kirin û ji bo bergiriyên bûyerê bi vî rengî bank li rayedara kirin. İlk geceden itibaren yaşanan olaylardan gereken önlem ve tedbir ji ber ji şeva ewil ve tedbîrên pêwîst nehatine wergirtin û dîsa ji ber dema lîstina yariyê de ew qewmînên ku aştiya civakî hedef girtibûn rûdabûn. Di serî de divê lêpirsîn li waliyê Bursayê û rêveberê ewlehiya Bursayê ew berpirsên raya giştî ku berpirsyariya wan di rodanê de hene were vekirin û heta encamê ew ji kar werin dûrxistin. görevden ek çektirilmeleri çağrısında bulunuyoruz. Serokê Tîma Ahmet Sporê Sılhadîn Yıldırım jî bertek nîşanê xemsariya rayedarên pêwendîdar da û got. Yani tabii ki. Tabii li wir rewşeke tendurist nebû. Ewlehiya caniya ya rîzanan tune nebû. Divê ew yarî nehatiba lîstin. Divê yan tribûn hatiba nevala kirin, yan jî divê yarî hatiba talûq kirin. Lê ew nehate kirin. Gerekiyordu ama yapmadılar. Tevê rodanên qewimî yeriya ku hate lîstin de Ahmet Spor du yek têk çû. Her wiha li gorî daxuyaniya walîtiya Bursa Sporê hejmarek kesên ku tevlî êrişa li dijî Ahmet Sporê bûne hatine desteserkirin û lêpirsîna berfirehkirî jî dewam dike. Abdülselam Akinci Rûdaw, Ahmet.